Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê ya salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî godirê Allah Teala da cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzama ne yasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Nehl ayeta 111 a. Ka bê Rabbê alemê çi ji me re dibêje em guhê xwe bidinê de. Vêya Muhammed behsa vêya jî bike we yewma Behsa vê rojê bike. Roja ku te'tî tê kullu nefsin her şexs wê werê û tucadîlu ew ê delîl û munaqeşê delîla bênê ji xwe re mucadeleyê bike en nefsîha ji bo wî xwe. Yanî wê parastina xwe bike, hucet û delîla ji xwe re bêne, yanî ji bo ku xwe biparêzê. Yanî kesî dî jê re ne muhîm e, ne girîng e, ne derd e. Ew ketiye kul û derdê xwe de. Her însan wê werê wê nîqaşê, mucadelê û delîla ênê ji bo yî xwe, yanî xwe xilas ke. Yanî ku roja qiyametê ye. Ew roj hengî rojeke zehmet e. Kes li kesî napirse. Şexs ji birayê xwe direve, ji dayika xwe direve, ji bavê xwe direve, ji hevala xwe direve, jin ji mêrê xwe, mêr ji jinê xwe, bav ji zarwê xwe, zar û ji dê û bavê xwe. Ti kes Li kesî nabe xwedî. Yewme yefirru l-mer'u min axîhî we ummîhî we ebîhî we sahîbetîhî Ji zarwê xwe ji her kesî direvê. Ya Muhammed behsa vê rojê bike. Behsa vê rojê bike. Zehmetî û giraniya vê rojê. Û we tuweffa kullu nefsin û ji her şexsî re wê werê dayin Ma emîlet cezayê tişta ku kirî. Bê kê çi kiribê wê cezayê emelê xwe bînî. Û wehum la yuzlemûne û ti zulm jî li wan nayê kirin. Yanî însanê ku qencî kiribê xêra wî nayê kêmkirin û yê ku guneh jî kir gunehê wî jî nayê zêdekirin. Bê çi guneh kiriye ew e. Behsa vê rojê bike ya Muhammed. Ve zaraballahu meselen. Allah Teala meseleyek, mînakek li dar xist. Meseleyek beyan kir, diyar kir, şîrove kir. Kîjan mesele? Qeryeten. Gundek, welatek yanî bajarê Mekkê. Ehlê Mekkehê. Kanet amîneten, di ewleyiyê de bûn, di emniyetê de bûn. Ti kesî êrîş li ser wan nedikirin, bi ser wan de nedigirtin. Naxwe li wa welatê derdora Mekkeyê her tim êrîş û herb û filan yan Roma yan Faris bi ser wan de digirtin. Û mutmeînneten, dilê wa Di aramiyê de bû. Rehet bûn. Ne hewcê bûn ku ji wê dirê ji ber neyara birevin herin devereke dî koçber bibin. Ji ber tengayiya heyat û jiyana xwe yan ji tirsa neyara ku bê em ê ji wê dê birevin baz din na. Dil aram bûn, dil xweş bûn, dil rehet bûn. Li welatê xwe di emniyetê de, di ewleyiyê de bûn. Mesela ev sed sal e ji roja ku Piştî şerê cîhanê yekemîn û duyemîn, mezin ji bo ku îslam ne hakim bû, mezin di her du şera de bê çiqas bi milyona însan mirin. Piştî ku şer qediya, ev şerê cîhanê herba yekemîn û duyemîn qediya, êdî ev dewletê Rojhilata Navîn ketine bin qanûnê van kafira de ê layîqliqê û demokrasî û komûnîzmiyê sosyalîzmiyê de mezin ewleyî nema. Milet Ji welatê xwe koçber bû. Ji xwe miletê Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê milet Kurd. Koçber bûn, her çar terefê dinyayê bela bûn, li Iraqê wilo, li Afganistanê wilo, li hemû deverê dinyayê. Tev di bela van kafira û hevalbendê wayî NATOyê. Ê ku zulm kirin layîq û demokrat bûn, komunîst bûn, sosyalîst bûn, girêdayî bi Ewropayê bûn, bi Amerîka û Îsraîl re. Û yê ku got ka em ê goya em ê xwe ji vê zulmê xilas bikin, dîsa çûn bi benê layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê bi rêbaza wê ku em ê xwe ji bin zulmê xilas bikin, dîsa xirabtir bû weke ku benzîn li agir bikin. Benzînê bi agir de bikin. Yaw ji xwe bi sebeb wê layîqliqê û demokrasiyê ev zulm hate serê me. Divê ka îdî em ê careke dî bi vê demokrasiyê, bi vê layîqliqê, bi vê komûnîzmê û sosyalîzmê em ê zulmê ser xwe rakin. Yanî ma xwîn bi xwînê tê paqijkirin. Ma mîz bi mîzê tê şiştin. Ma agir bi benzînê tê tefandin. Ev zulm bi sebeb çi hate serê me ku ev sala em ketine bin NATO, Amerîka û Îsraîl de. Qanûn û nîzamê wan, layîqliq û demokrasiya wan ma anî. Me xwe bi layîqliqê û demokrasiyê girt. Layîqliq û demokrasiyê ev zulm anî ser serê me. Ê careke dî tu vê kazê xwe bi layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmê girim ez ê vê zulmê ser xwe rakim çênabê. Çareserî îslam e. Îslam nebe hakim zulm ranabê û edalet bi cih nabê. Û ye'tîha rizquha rexeden û rizqê wî welatî bajarê Mekkeyê berferehî ji wan re dihat min kullî mekanin ji her alî ve. Mesela diçûne Yemenê tîcaret dikirin, zistana alî diçûne Yemenê, havîna diçûne alî Şamê, ew der hînik bûn. Ê vana çi kir? Evî gundî bajarê Mekkeyê miletê wê çi kirin? Fekeferet kafir bûn bi en'umîllahî Bi van ni'metê Allah Teala kafir bûn. Çilo kafir bûn? Yanî înkara pêxemberê Allah Teala kirin. Wextê ku Allah Teala pêxemberek ji wan re şiyan ji nefsa wan Muhammed ji wî welatî wehî jê re şiyan hilbijart kire pêxember ji xwe re û wî pêxemberî dawa wa kire ba la îlahe îllallah va ku ji dev dînê bav û kala berdin werin îmanê bi Allah bênin bi pêxembertiya min bênin Quranê ji xwe re qebûl bikin Îslamê dîn qebûl bikin înkara wî kirin. Êdî piştî ku Allah Teala pêxember şiyan û wan jî înkar kir, êdî wê Allah Teala çi bike? Feezaqaha Allahu. Allah Teala bi wî welatî, bi wî gundî, bi ehlê wî da zewqkirin lîbasel cû'î. Cila birçîbûnê, kirasê birçîbûnê li wa kir. Heft sala xela Allah Teala bi ser wa de anî. Wel xewfî û kirasê tirsê li wa kir. Wa da zewqkirin. Lewra Pêxember aleyhîsselatu weselam di herba Bedrê de wan esîr girt. Bîma kanu yesneûn bi sebeb vê sinetê ku dikirin yanî vê nankorî û kafirtiya ku dikirin Allah Teala kirasê birçîbûnê û kirasê tirsê bi wa da zewqkirin. Aha. Mana vê çi ye? Allah Teala çima vê ji me re dibêje? Divê yanî mezin e welatek hebû bajarê Mekkeyê evqa ni'met û xweşî me dabûne wana. Piştî ku pêxember me ji wan re şiyan, pêxemberê me înkar kirin, me jî me ezab da wan. Yanî ku win jî wilo bikin heta qiyametê kî van ni'metê min înkar bike. Înkara ni'meta çi ya we ku îmanê bi şerîeta min, qanûna min, nîzama min ku newênin. Ev nankoriya kafirtî, nankoriya herî mezin ev e ku tu kitaba wî qebûl nekî. Yanî wê Allah Teala vî ezabî bi ser wa de jî ênê. Ha niha ev sedsaleke ku dinya, ev Ewropa, Amerîka, Îsraîl vê kafirtî, vê zulma ku di dinyayê de dike û ev dewletê Rojhilata Navîn ku ne xulamokê xwe di bin natoa wa de girêdayî ne û bi sebeb vana ev zulma ku tê kirin, înkara kitaba Allah Teala tê kirin. Erê niha ev sedsaleke di xweşiyê de ne, di rehetiyê de ne, ekonomiya wa, Xweşiya wa yê dunyewî, rehetiya wa yê dunyewî, sinetê wa, filanê wa, teknolojiya wa, bêvanê wa û bi va sîlehê xwe zulmê û tadayiyê û herbê û kuştinê li dunyayê dikin, ev ji wan re namînê. Wê Allah Teala rojekê ezab wa jî bidê zewqkirin. Ka ya heta roja wa were. Yanî Ewropa heta hetayê wê hal û ne di xweşiyê de bê. Amerîka heta hetaya wê ne hal û ne vê xweşiyê de bê. Weleqed yanî wellahî muheqeq caehum ji wan re hat resûlun minhum. Resûlekî ji wan hat. Yanî Muhammed aleyhissalatu vesselam ji wan re hat. Lê wa çi kir fekezzebûhu wî li vir û derewê qelibandin. Êdî fe exezehumul ezabu, ezab wan girt. Yanî birçîbûn, xela, tirs û wehum zalîmûn ew zalim bûn. Naxwe kesê ku pêxembera li vir û derewê biqulbênê îmanê bi pêxemberê Allah Teala newênê ew zalim e. Îro kafir hemû zalim in. Ê ku Muhammed pêxember qebûl neke, dînê îslamê dîn qebûl neke, Qur'ana pîroz ji xwe re şerîet û qanûn û anayasa qebûl neke ew zalim e. Wel kafirûne humuz zalîmûn. Heçî kafir in zalim in. Zulm çi bû? Di heqê yekî tu nedî de. Ê heqê Allah Teala çi ye? Got tu baweriyê pê bênî, wî îlehtî ji xwe re qebûl bikî. Tu qanûn û nîzam û şerîeta wî tu qebûl bikî. Tu pêxemberê wî qebûl bikî. Wextê got te ev heq heqa ew e. Tu qebûl bikî. Ê got te qebûl nekir ava te zulm kir. Te ew heq te pêk nanî. Te ew heq te nanî cih. Ava tu bûyî zalim. Zulma herî mezin ev e. Her kafir zalim e. Zulma herî mezin ku tu heqê Allah Teala tu neyênê cih. Allah Teala kitabek şandiye. Heqê vê kitabê çi ye? Tu heqê vê kitabê nadî de. Heqê vê kitabê ew e tu dewletê de tu bikê anayasa. Tu vê anayasa qebûl bikê. Ser vê anayasayê re, ser vê qanûn û nîzam û destûrê de tu qanûneke dî qebûl nekê. Ê dema ku tu vê nekê anayasa, tu herê Raya xwe, oya xwe bidê va partiyê siyasî tu bê muwekil ne wekîlê xwe vayê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst herin qanûn û nîzama çêkin di meclisê de yasaqê vê serbest bikin serbestê vê yasaq bikin eva te heqê vê nanî cih te zulm kir. Zulma ji vê meztir nîne. İnne şirke la zulmun azîmun. Şirk zulma mezin e. Deyîdî Fekulû bixwin, gelî bawermenda, bixwin. Mîmma rezaqekumullah, ji wan tiştê ku Allah Teala kiriye rizqê we, helalen teyîben, wayê helal, pak û paqij, temîz, pak, ji wana bixwin. Wan rizqê helal bixwe. Mesela rizqê heram jî heye, yê helal jî heye. Ê teyîb, paqij jî heye, yê xebîs, çepel û genî û qirêj heye. Yaw ê paqij heye çima tu çi ê genî dixwî? Ê helal heye çima tu çi ê heram dixwî? Weşkurû nî'metallahî û şikrê nî'metê Allah Teala bikin. În kuntum îyyâhu te'budûn. Heger hûn ji wî tenê re îbadet dikin, heger bira hûn ji Allah tenê re îbadet dikin, naxwe şikrê wî bikin. Şikrê nî'meta çi ye? Got îman û bawerî bi Allah Teala û pêxemberê wî kitaba wî bênê. Şikrê nîmetê Allah Teala çi ye? Got her nîmetekî tu di riza Allah Teala de tu bi kar bênê tu bişuxulînî. Bê Allah Teala ew nîmet ji bo çi daye te tu di wir de bişuxulînî. Ha şikir ew e. Mîsal ev çav nîmetekî Allah Teala ye. Şikrê vî nîmetî çi ye? Got vî çavî di riza Allah Teala de dera ku pê razî ye Tu vî çavî di wir de bişuxulînî. Tu vî çavî tu li wir mêzênî. Dera ku Allah pê razî ye. Dera ku Allah Teala pê ne razî ye tu vî çavî tu bidê wir eva te nankoriya wê kir, te şikrê wir nekir. Allah Teala gotiye bi vî çavî pîreka ku te werê mehrê nemêzêne, nazarê neke. Pîreka nemêzêne. Ê wextê ku te lê mêzan eva te şikrê wî nekir, te nankorî kir. Allah Teala ev guh daye te Got tu tiştê qenc û baş guhdarî bikî. Wextê got tu bi vî guhî li tiştê heram û guneh, li seb û xeybetê guhdarî bikî, herê bi dizî li sirrê xelkê mehsê, yan li şerqî û kilam û stranan, va dîzî fîlîmiya tu guhdarî bikî, eva te nankoriya wê kir. Ev ziman Allah Teala daye te got tu bi vî zimanî tişta qenc û baş bêjî, tiştê helal bêjî. Eva hingî bû şikir. Tu bi vî zimanî Tu zimandirêjayiya Îslamê bikî, heqaretê li Îslamê bikî, tiştê guneh bêjî, sebê bikî, xeybetê bikî, fitnê bikî, vir û derewa bikî, eva te nankoriya vî zimanî kir. Dest eynî wilo, ling eynî wilo, pere, mal û mulk, serwet eynî wilo, xortanî wilo. Allah Teala xortanî qeweta bedenê daye te. Negotiye here vê qeweta bedenê di bar û pavyona, dîskota de, di daweta de, heramiyê de, li vir û dera dinê, li pîsîtî û heramiyê mesref bike. Ev beden, ev qewet Allah Teala daye te vê xortaniya xwe di îbadet û taat û teslîmiyeta Allah Teala de bi kar bêne bişuxulêne. Şikrê nîmete ev e, her nîmetekê tu di cihê wê de bişuxulênî. Heger hûn ji Allah tenê re hûn dibê em ê îbadet bikin, hûn ji kesî dî re em îbadet nakin, naxwe şikrê nîmetê wî bikin, tiştê helal û pak û paqij bixwin. Allah Teala çi li ser we heram kiriye? Înnema herrema ancak heram kiriye aleykum li ser we el meyteta. Heywana mirarbûyî, heywana ku ji kêr bikeve, ya ku ne li wek şerîetê, ne li ser navê Allah were gurandin. Xwîn jê naherkê û navê Allah li ser newê gotin. Heywana ku navê Allah li ser werê gotin, Bîsmîllah werê gotin û xwîn jê biherkê ew helal e. Lê ku navê Allah Teala Bîsmîllah li ser newê gotin ew heram e, nayê xwarin. Yekî Misliman bigurênê navê Allah li ser bêjê tê xwarin. Yekî fileh navê Allah Bîsmîllah li ser bêjê tê xwarin. Yekî Yehûdî navê Allah Bîsmîllah li ser bêjê bigurênê tê xwarin. Lê ji xeynî Mislimana û filah û Yehûdiya Ji xeynî va her kes, va her sêka, kî dî heywanekê bigurênê, êzîdî, mecûsî, hîndo, şînto, şîntoîzm, hîndoîzm, komunîst, sosyalîst, laîq, demokrat, avana bigurênin nayê xwarin. Allah Teala meytet li we heram kiriye bi yek. We deme, xwîn, xwîna herkandî, ew demen mesfûhen, xwîna ku diherikê. Yanî te heywanek gurand ew xwîna ku diherikê Heram e, tu nikarî wê bixwî. Lê ew xwîna ku naherkê, yanî tu bikê nekê tê di nava goşt de, di nava hestiya de, tu bikê nekê hinek xwîn dimênê. Ew tişt nabe yanî. Tu çiqa goşt bişwê jî îlle hinek xwîn di nav de dimênê. Ew heram nîna. Naxwe xwîna herkandî heram a. Tu bixwê heram a, tu bi xwe ve bikê heram a, tu bi ereba xwe ve bikê heram a, guneh a, tu bi xaniyê xwe ve bikê heram a. Ya wî dê adetekî pîs nav însana de derketiya. Mesela Erebekek nû ji xwe re kirî Allah Teala erebekek texsîke kire nesîbê wî heywanekê digurênê û xwîna wê heywanê bi texsiyê ve bi tekelê wê ve bi pêşiya wê ve wê xwînê diherikênê. Wê xwînê li aniya zarokê xwe didê. Ew necis e ya pîs e, guneh e. Wê xwînê bi xaniyê xwe ve dikê. Ev adetekî pîs e, ev adetekî cehiltiyê ye, kafirtiyê ye. Ev adet ji kafira derketiye. Yanî xwîna wê heywanê tu bi ereba xwe ve dikê, bi tekelê wê ve dikê. Hêka dişkênin pêşî ereba xwe ew çi ye? Wê hêkê bixwe. Tu çima îsraf dikî wa hêka te dişkênî tu li erebê dixî. Allah Teala erebekek daye te şikir bike. Tu çima wa hêka lê dixê dişkênî yan wê xwînê tu pê ve dikê tu necis dikê. Misliman divê ku ji tiştê necis birevê. Necaset pê ve nebê. Ve lehmel xinzîrî û Allah Teala goştê berêz heram kiriye. Ne êdî goşt tenê, tiştê beraz hemû. Êdî wan rojê ehmeqek, cahilek derketibû, vanê ku hedîsa qebûl nakin, pêxemberekî nû ji xwe re çêkirina hedîsa qebûl nakin. Ne hewce navê a bêjin. Vîdeokek çêkiribû gotibû Allah Teala navê goşt gotiye. Goştê berêz nexwe lê bezê wî, duhnê wî dikarê bixwê. Yaw axleb însan goşt dixwê. Loma nê Allah Teala navê goşt gotiya. Ne got yanî êdî bezê wî bixwe. Goşt necis e. Tiştê wî barazî goştê wî bê, hestiyê wî bin, mûyê wî bin, duhnê wî bê her tiştê wî heram e, yasak e. Û wema uhille li geyrillahi bîhî û ew heywana ku Ne navê Allah Teala li ser hatibê hildan. Navê Allah li ser nehatibê gotin navê yekî dî. Guran dibê ew jî nayê xwarin. Baza tu wê heywanê digurênê li ser navê serokekî, mezinekî, însanekî, li ser navê tiştekî dî tu bigurênê ev ya heram e. Ew heywan nayê xwarin. Bi kêr nayê. Erê. Naxwe. Femenî turra. Kesê ku kete mecbûriyetê de. Vêga ev xwarinê ha Allah Teala got heram e. Goştê mirî, a ji te min goştê birêz, heywanê mirî got nexwin. Ê yek kete mecbûriyetê de. Xwarin nîne, li çolekê, li çiyakî ya. Wê bimrê ji nêza wê bimrê mecbûriyet e. Femenî turra. Kesê ku kete tengayiyê de, mecbûriyetê de. Bi şertê ku xeyre ba'in, xeyre baxin. Bi şertê ku ne wilo bi dilxweşî bixwê, wela adin û ji heddê pêdivî û lazimiyê derbas nekiribê. Mesela bê çiqas jê re lazim e, wilqa xwar bê. Yaw ji bo ku nemrê. Yaw qetekî du qetika, luqmekê du luqma bixwe. ber dilê xwe bêxe. Yanî heta ez dibêjim sê saetî dî tê gihê deverekê ku xwarin dest te bikevê. Ê miqdarê ku sê saet şûnde tu nemirê tiştekî hindik bixwe. Ne ku tu êdî dibê wela destketima mecbûriyetê de ez ê ûrê xwe dime ber dagirim ez ê têr bixwim na. Bi şertê ku xeyre baxin ne wilo baxî bê wela adin ne wilo bi dilxweşî bixwê û ne ji heddê xwe derbas kiribê ji heddê îhtiyaciyê got bixwê fe innallaha gafûrun rehîm Allah Teala jê re gafûr û rehîm e. Yani Allah Teala wî efû dike guneh li ser nîne. Evet. Yani ew insan adî bê. Derketiye li hember îmam, li hember xelîfê îslamê radibe. Derketiya rê li ber însana digire, rê ditirsêne. Xelkê talan dike di riya de. Wî dî li wê de birçî bo bêkazê goştê berê sixwin. Ketiye mecbûriyetê de jê re ne helal e. Baxiya li hember xelîfe rabûa, ji heddê xwe derbas kiriya. Wela teqûlû nebêjin lîma ji wî tiştê ku tesîfû elsînetukum ku zimanê we dibêje elkezîbe bivirra haza helalun û haza heramun ev helal ev heram yanî hûn ji cem xwe ku zimanê we virna dike dibê ev helal ev heram e wilo nekin. Lî tefterû alallahîl kezîba bi vî miqamî hûn îftîra û bêbextiya virra li Allah dikin. Tişta ku Allah Teala heram nekiriye çima hûn heram dikin? Tişta ku Allah Teala helal nekiriye çima hûn helal dikin? Innellezîne muheqeq ewanê ku yefterûne alallahîl kezîba ku îftîra û bêbextiya û virr û derewa li Allah Teala dikin la yuflîhûne ewana îflah nabin, kar û qezencê nakin. Meta'un qelîlun ji va kafira re pertalekî hindik heye. Ha dam vê jî bêjin. Mesela Allah Teala dibê ji cem xwe nebê ev helal ev heram e. Helal û herama çê nekin. Ê vayê ev partiyê siyasiyê layîqê demokrat, komünîstê sosyalîst di va parlamentoyê xwe di meclisê xwe de. Yasaqê Allah Teala heramiyê wî teva serbest dikin, serbestê Allah Teala yasaq dikin. Ya tişta ku Allah Teala negotiye yasaq ew yasaq dikin, tişta Allah Teala negotiye serbest ew serbest dikin. Ê Deyîdî ji wan re meta'un qelîlun pertalekî hindikê keyf û zewqeke hindika dinyayê heye lê welehum ezabun elîm û ji va kafirê halo re ezabekî bi êş heye li axiretê. Dinyayê de bila çend rojê dinyayê hindik bixwin û vexwin keyfa xwe mêzênin. Ezabekî mezin ji wan re heye. Wa alellezîne hadû li ser van kesê ku bûne Yehûdî ji xwe re gotine em Yehûdî ne ji riya Mûsa pêxember derketibûn. Ji dînê Îslamê derketibûn û ji xwe re dînekî dî bi navê Yehûdîtiyê derxistibûn, Tewrat guherandibûn. Ha li ser vana Herremna, me heram kiribû, ma qesasna eleyke, ev tiştê ku me ji te re gotibû mîn qebl û berê. Mesela çiqa heywanê ku bi neynok Allah Teala goştê wan we heram kiribû, bezê heywana heram kiribû. Hinek heywan Allah Teala li we heram kiribûn. Di ayeta Sûretê Beqere wa de dibêje ve alellezîne hadû dibê li ser vanê Yehûdî herremne kulle zî zufûr. Sûretê Maîde bû. Wina heze di sûretekî dinê de çiqa heywanê bi neynok me heram kiriye. Deydî ev heywan me li wan heram kiribûn. Berê helal bû me li wan heram kir. Ve ma zalemnahum bi vê heramkirinê me zulm li wan nekiriye. Welakin kanu enfusehum yazlimun wana li nefsa xwe zulm kir. Yanî bi sebeb vê zulma wan me jî me hinek heywanê ku berê me li wan helal kiribûn me li wan heram kir. Me neheqî li wan nekir. Me zulm li wan nekiribû. Yanî bi vêya ku hinek heywan me li wan heram kiribû me ti neheqî, ti tehda, ti zulm me li wan nekiribû. Wan zulm li nefsa xwe kir. Wa tehde li xwe kir. Kir ku ev tişt me li wan heram kirin. Erê. Belê li vê dirêjî em gihane dawiya dersa xwe. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu we axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her cî Allahê Rabbil Alemin.